Gulê keçikeke gelek xweşik û bedeg bû û gulê gelek jîr û zana bû jî. Her çi bihata serê gulê wê dersek jê derdixist. Îşev dîsa gulê weke her carî çû ser nivînê xwe û kete xewê û xewneke gelek xweş dît. Gulê dît ku kevokeke spî li asîmana difire. Kevokeke gelek xweşik bû. Çavên wê şîn bûn, nikulê wê sor bûn. Kevoka me dema ku li asîmanan difire gelekî tî dibe û xwe berdide devê çem ku avê vexwe. Çend caran nikulê xwe li avê dixe û vedixwe, lê di wê demê de dengê hewar hewara yekî dibîze. Li derdora xwe dinêre ku mêrûyek di nava avê de dike hewar hewar û dike bifetise. Kevoka me hema bi nikulê xwe yê sor darikekî davêje ba mêrû û mêrû jî bi wî darikî digire û derdikeve qeraxê çem. Gelek spasiyên xwe ji kevokê re dibêje. Pişt re ji kevokê re dibêje, kîjan roj pêdiviya te bi min çê bibe, ez her carî ji bo te amade me. û mala te hezar carî ava be, te jiyana min xelas kir. Kevok dibêje, na, wê pêdiviya min bi te çê nebe, derbasî be ji bo te. û kevoka me ya spî difire, diçe li ser guliyê darekî datîne û dixewre diçe. Mêrûya me jî dema ku dimeşe bala xwe didê ku kevok li ser guliyê darê dixewre çûye. û nêçîrvanekê jî tivînga xwe amade kiriye ku kevokê bikuje. Mêrû hema dilezîne û diçe lingê nêçîrvan gez dike û nêçîrvan dike qarewar. Wê demê kevoka me ji xew radibe û difire. Paşê jî tê ba mêrûyê û ji wê re dibêje, mala te ava be, heke tu nebûya wê nêçîrvan ez bikuştama. Her du bi hev re dikenin û bi kêfxweşiyê her yek bi rêya xwe de dimeşe û diçe. Di vê navberê de gulê ji xew radibe, xewna xwe tîne ber çavê xwe û difikire. Rast e, divê mirov her car başiyê bike, da ku mirov başiyê bibîne. Çîroka me çû diyara, rihmel dê û bavê hazir û guhdaran, ji xeynî mişkê qilê dîwaran.